Yanî em niha li di bin keleha Hewlêrê de ne ku temenê wê emrê wê nêzîkî 5000 sal e gelekî kevn û dîrokî ye. Hewlêr jî bêguman bi şev gelekî xweş e. Di vê demê de xelk ji hemû dinyayê diçine Îspanya, Barcelona, tu jî xwe li Barcelona dimînî, tu jî ji Barcelona hatiye vê derê. Çî Hewlêrê xweş e bi rastî? Li Hewlêrê çi xweş e? Bi rastî Ji xeynî van şevên wê ya. Ji xeynî şevê wê gelek tiştê wê balkêşî xweş hene yanî bêm Hewlêr bi xelkê xwe xweş e. Bi însanê xwe, mirovtiya xwe, bi tiştê xwe yên dîrokî wek vê kelheyê, sûka wê, qerebalixa wê jî êm kêfa min jî sûkên bazara gelek kêr tê. Sûkên gelêrî şebî. Ê gelêrî kevin. Ez ji wa kesên herekê pir hez dikim. Ew ji ev tiştên dîrokî di Hewlêr de hene bi rastî di. Kîjan çi salê çûyî Îspanya? Sala 93 ez çûm Îspanya. 26, 27 sal çêbûn. Berê berê. Heft sal in. Çûyî li Îspanya te dest bi karê hunerê kir? Berê Îspanya pêşî min li Heleb xilas kir xwendina xwe ya muzîkê. Ez çûm Îspanya çimkî min dixwest li wir bixwînim Îspanya. Xenî meselen tiştekî bala min kişand yanî min gelekî karê te şopand te li gel te li gel Kurdan kar nekiriye. Piranî te li gel Îspanyolan kar kiriye, li gel Amerîkiyan kar kiriye yanî karê te bêhtir li gel biyaniyan bûye. Bi rastî karê min bêhtir çimkî rewşa gostê de ew hunermend li Spanya ê Kurd kêm bûn. Rewşa me bêhtir di nav Spanya de, di nav Amerîka de, nav Swêsrî hebûn, Nemsawî, Heta Afrîkî jî hebûn, Hindî hebûn. Ê rewşa min bêhtir di nav wa de bûn. Muzîsyanên kesên ê klasîk hebûn, caz hebûn, world muzîk hebûn. Yanî ez pişkî dûrî muzîsyanê Kurd bûm. Ne ku nû min min dixwest ez dûr kevim. Na rewş wilo wilo hebû yanî. Bêhtir bêhtir tu di nava wan de têyî naskirin. Belê ez di nava wan de têm naskirin. Belê rast e yanî. Kar li gel xerîban çawa ye? Li gel biyanî yan ji gel em bêjin li gel Ewropiyan. Bi rastî gelek cara bêhtir yanî dikarî bê 99 sedî xweş e karekî xweş e muzîsyen yanî heta ez ji wa fêr dibim ew ji min fêr dibin ew fosiyona tevliheviya muzîka ku em pê kar dikin tişkî nû e ji wa re cuda ye û ji me re jî cuda ye hem ji kultura kurdî re cuda ye çand û hunera me de û ya wa re jî cuda ye çimkî melodî ne nû ne harmonîk nû e rengekî nû ji muzîk e îcar kêfxweş Mesela hunermendekî weke te ne Ewropî Piştre çûye Ewropa yanî bêguman tu 26 heft salan li Ewropa bimînî otomatîk yanî taybetmendî tebîetiyên tebîetên Ewropiyan digirî. Lê zehmetiyên li gel karên Ewropiyan çi ne? Ferq çi ye? Ferqa karkirin li gel Kurdan û li gel Ewropiyan? Yanî bi rastî ne ji bo tiştekî Ewropî ye ew profesyonalî heye. Ewropî? Ewropî ye Ewropî û yanî Ewropî û Amerîkî ew profesyonalî disiplîn cem heye. Di hemî tiştî de di provê xwe de di karê xwe de di pakijbûna kar de di di cihazên deng de di hemî tiştî ew yanî ew çîk heye disiplînek heye û Sîstem kar dikin sîstem a sîstemek heye û tu zanî wexta ku terê konsêrkî çê bikê ev heye ev heye. Cem Kurda pişkî hîn qels e ew rewşa Kurda nû li Ewropa bi rastî û bêhtirî hunermendê me Kurda û hunermendine mezin hene li Ewropa bes nû Gelek cara dûrî rewşa hunera Ewropî ne. Bêhtir bi civaka Kurdî ve hatine girêdan bi rastî. Yanî baş e, ew jî çikî baş e bes nû gerek em hunera xwe jî pêş xin, hunera xwe jî nêzîkî Ewropîya bikin. Çimkî em li Ewropa jiyan dikin kekê Dilbixwîn. Ya duwa yanî heke em li wir jiyan dikin gerek em tişkî bidin wa jî. Yanî ne em hemî şî ji wa bistîn, em tiştekî bidin wa yanî. Te tiştek da wan? Ez dibêjim me gelek tişt da wan bi rastî. Te çi da wan mesela? Ez dibêjim ew mîlodiyên Kurdî, ew perfûma Kurdî xweş, stranên xweş, mîlodiya xweş, xortaniya me hemî di nav wan mîlodiya çû me da wa, me da Îspanya. Te dema çûyî Îspanya bîst û? 23 salî bû. Gelek bî ciwanî. Lê bêguman yanî wê demê enerjî li cem Enerjî gelek gelek hîn jî baş jî enerjî heye yanî hîn xwe tembel neke yanî. Berê na na di muzîkê de bi rastî. Gelek bêguman dawî lê nayê. Berê wek te gotî gelîka dî yanî yanî muzîk yanî ne li ser muzîkê jiyan dike muzîk di xwîna wa de kekê. Kurdî û flamenko te mîks kir? Tebî yanî karê me bêhtir ser vî bû ser mîks neqiba kurdî û flamenko bû. Berhema te ya herî baş? Berhema min ya bêhtirî baş bi rastî me me ti carî me me ew tesewir nedikirin rojekî ez şano de kar bikim. Ha sala 2006 2007 min re axift derhenerkî şanoyî mezin yanî ê ew kompanya bêhtirî mezin Spanya jêr bêjin Eris Komedyan têkilî li gel min çêkirin ji bo şanowek mezin li ser şerên Amerîka li Iraqê û. Çawa ketin vê dirê û ser şer navê wê hezar şev û şevek. Yanî ewna bi rastî karekî gelekî mezin bû. Li ku derê we pêşkêş kir? Me li Katalunya çêkir bes em çûn li Qurtuba me pêşkêş kir ber camiya Qurtuba û nêzîkî 3000 însan roja pêşî hatin. Qet tu nefikirî li Kurdistanê jî tiştekî çêbikî? Bi rastî serê min de no ew 1000 şev niha li Ewropa 1000 şev û şevek kê dibixwîn eno tişkî berdewamî ye no dayma tiştên çîrok ne nû hene yanî xewnê min eno tişkî nû ez çêbikim eno ev tiştê ku nû li Kurdistanê çêbûn li Şingalê ev tiştê ku hatin serê Kurdên me Êzîdiya ev tiştê ev bikeve rengekî muzîkî û şano û dinya hemî nas bike bi hemî rengê xwe çi sînema bê çi şano bê. Serê min de rojkî çikî çêkim şano ev trajîdiya hatî serê me Kurda yanî em bidin xuyakirin û ji însaniyetê re çi çi bi serê va re bena hat. Gelek kes dipirsin. Ez mesela dibêjim di rojnamevanî de yanî di karê me de zîrwet tune. Tu dibêjî ez gihîştim gihîştim dawiyê xelas ez mesela edî mezintirîn rojnamevan im. Di hunerê de jî wiha ye tu nikarî bibêjî mesela xelas edî ez min Orkestra çêkirin, min senfonî çêkirin, min muzîka teswîrî ya şanoyeke mezin çêkir. Xelas edî ez hunermendekî mezin im. Na, ez zanê tişkî ji te bêjim belkî giran bê bes ji te bêm ez hemû tiştê ku xwe min çêkiriye ji wan ne razî bûm. Ne razî? Ez ne razî bûm dixwazim tişkî baştir çêkim. Ez dibêjim nû tiştek kêmayî heye divê ew kêmayî belkî tu wê kêmayî çêkê bes daymen kêmayîkî dî heye divê berdewam bê. Em ê bêguman biçin nava xelkê de jî bigerin. Me hinek em li Hewlêrê geriyan. Me hez kir em biçin kampan, kampên me yên Rojavayê Kurdistanê li vê derê. Yani hejmarek mezin li wir e. Li vir nêzîkî 250 hezar Kurdên me Rojavayê Kurdistanê li vir in. Em ê biçin kampan. Hinek projeyên te ji bo xelkê koçber jî hene, koçberên me yên Rojavayê Kurdistanê jî hene. Te hinek diyarî ji wan re anîne. Berê hinek diyarî me aniye. Ji Barcelona. Lê êm te diyarên Barcelona anîne. Ê Barcelona. Lê êm Madridî, ê Real Madrid. Ê Madrid eleqê me watin ber hunermend kî dî were berê kî Madridî. Dibe ku ê Madrid vê derê ew şerekî mezin navbera Ew heye. alîgirên Real Madrid û Barcelonê de heye. Rast e bes çimkî ez Barcelona jiyan dikim derna tu mecbûr dibê ew tu his dikê çîroka tarîxa Barcelona bi rastî futbola we yanî heta tu vegerê kevin salê sîhî çilî de ew di neqeba miletekî bindest de û miletekî kolonyalîst dibû bi rastî yanî ev berjewendî çîk hebûn û ev kompetens hebû nû miletê Katalan miletekî bindest e û tiştê ku wî dê xuyakirin çi bû futbola Barcelona bû. Wek Xenî Mîrzo te weke tê xwestin te ji Kurdan re muzîkeke baş pêşkêş kiriye ji Kurdan re. Ez dibêjim muzîkek cuda min pêşkêş kir. Ew muzîk ji pêşeroja Kurdan re ke di warê hunerî de tişkî gelekî pêşketiye. Ez wilo dibînim. Bi xwe ji te re bêjim meselen min min Xenî Mîrzo bi riya muzîka Îspanî bi rastî min. Belê. Mesela bikevî YouTubeê yekser li gel grûpên Îspanyol derdikevî. Tabii keke dilxwîn ew yanî heke ez bêm xuya kir nava Spana bes muzîk yanî kompozîsyon hemî çik stran muzîk hemî ez çê dikim. Ez wê stranê çê dikim, arrangement çê dikim hemî çik yanî bi destê xwe çê dikim. Ew yanî taximê wê komplet ez çê dikim. Te bi xwe ji xwe re li mala xwe stûdyoyek jî ava kiriye. Cem stûdyo bên stûdyoyê mala berê be stûdyo ke rast. Bes profesyonel e muhterem e berê be. Hemû muzîkê xwe û got hemû tiştê xwe tu bi xwe çê dikî. Gelek tiştine di wir çê dikim. Bilexes muzîka şano min di wir de çê kir. Çimkî gelek tiştin deng ne ne dengê muzîka normal jêr bên effects ew pir Te bi xwe ama hemû tişta hemî ama dikir. Çend mehan te re dirêj kir? Ewa şano şeş meha min re dirêj kir muzîkayê bi rastî. Yani şeş meh demekî dirêj bû. Çimkî şano yanî pêşiya wê sê saet bû. Piştî wê qut kirin ev çimkî niha li Ewropa hemîkî şano divê saet û nîvek saet û 40 deqe çiqa dirêj bê ha. Yanî neqeba saet û nîvek dirêj e jî. Ya me pêşî sê saet bû taxmê sê saet me qut kir. Ez dikarim bêjim Xenî Mîrzo sefîrê muzîka Kurdî ye di nava Îspaniyan de. Nav İspanya çimkî kesî xêrî xwezka heban. Barê te giran dibe. Ez sefîra hes nakim yanî ew sefîr bi rastî çimkî yanî çawa vê min kekê dilim xwîn ew meselên yanî kesî dî xêrî min başqê xwezka hebane ez ê kêfxweş bane bi rastî hunermendê dî li İspanya hebane bes tune ne. Barê te giran dikim. Giran dike xweş e barê giran kêfa min jê tê. Tiştê zehmet kekê dilim xwîn xweş in kêfa min ji war tê bi rastî ew wek muzîka şano. Û û ji bo wilo xelatek stand 2007 baştirîn muzîk di Spanya de muzîka şano xelata Max Premis Max jêr bêjinê Price Max ewna serok belediya şaredariya Madrid ez dawa kirim em çûn wê dirê sê şeva wê dirê man û qîmetek mezin bi rastî da min û çawa yekî Kurd li vê dirê ev xelata wergirtiye. Got ji hunera me re pêşketinek. Ya na baş e nû yanî wilo te qîmet bikin qîmetê te bikin. Xenî em li kampê geriyan vê derê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne ji ber şer reviyane yanî hatine koçber bûne. Projeyeke te jî hebû ji bo koçberan te berê amade kiribû. Nêzikî 250 hezar xelkê me li van deran hene. Plana te çi ye? Programa te çi ye ji bo koçberên Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî plana me du sal dest pê kiriye ji bona hem ji bona Kurdên Rojava hem ji bona koçbera. Ya Kurdên Rojava ew kampanyayek me çêkir berî du sala. Şolê şeş heyv çêbûn me 350 amûrê muzîkê me şiyand Rojava. Çi bûn? Keman, gîtar, Keman bûn, gîtar bûn, klarînet bûn, flût bûn. Bêhtir ew enstrûmentê amûrê ku li Rojava tune ne bira. Çimkî tu zanî sînor gelekî zehmet e. Xelk sîlahan dibe hûn hûn enstrûmentên muzîkê dibin. Yanî ewna bi rastî kekê dilbixwîn ew rengekî. We ji ku kom kirin, we ji ku anîn? Ewna bêhtir me ji hemî derê Îspanya kom kirin. Bêhtir ji welatê Bask, welatê Bask û Ketalonya. Ji bo zarokan ti projeyê te hene? Ji bo zarokên me niha me dest pê projektê li Kurdistanê kiriye Başûr. Li vê dê niha projektî me li Xanesorê heye. Ewna ji bo zarokên Êzîdî û em bi hêvî ne çend sentirê dî jî vekin ji bona zarokên me Êzîdî ji bona psîkolojiya wan rehet bê bi rastî. Ji bona pişkîn vegerin ew êş û derdê ku derbas bûn. Êşeke gelekî mezin dîtine. Riya herî baş Ku tu wan zarokan ji wê êşê, ji wê dramayê bi dûr xî, belkî muzîk be. Ez dibêjim muzîk e û huner e. Yanî hemî feylesof û çî dibêjin yanî zaneyên dinyayê û muzîk û huner zarok rehet dike. Zarok. Diçî diçî Ewropa di her malekê de ille bêguman enstrûmenteke Enstrûmenteke berê. Te dîtiye li Elmanya her zarokekî Elmanî. Mal feqîr be zengîn be ille flûtek heye, kemanek heye, Gîtarek heye, belê. Piyano yanî tu dikarî bêjî 60% 70 di malan de heye. Rast, belê. Xenî çawa ye? Yekî xweş e welatî gerek xweş e wilo kombûne zaroka. Yekî gelek biçûk jî di nav wan de heye. Berê berê de. Tişkî gelekî Hinekî lê gudarî kin. Min hez kir. Berê. Te bînim nava van zarokan tu bibînî ji Îspanya Barcelona tê li kampeke koçberên Rojavayê Kurdistanê jî ev ev atmosfêre ye bi rastî. Xenî jiyana kampê çawa ye? Walla jiyana xweş e û nexweş e jî. Jiyana kampa bi xwe navê xwe nexweş e. Zehmet e. Erê zehmet e yanî kamp jiyanek wek bê penaberiyê ne. Ne bi kêfa xwe tatî kampê. Ev na zehmetiyê wê hene. Xelk bêguman dixwazin vegerin cihê xwe. Belê rast yanî gelek ji ber şer ji ber karîsên jeolojî dermina baz din yanî gelek dawî jiyana wê nexweş e bi rastî ya. Çawa ne? Baş. Çawa ne? Çawa ne? Gelek spas. Çawa ne? Haba ji war. Çawa ne? Baş. Ji ku derê ne? Hesekê. Cîranê hev in hûn. Kam şone? Kam? Ha kam? Çawa? Hesekê. Carek yekî ji min re got koçberan, penaberan bixîn nava qesrekê jî. Belê. Penaberiyê. Penaberiyê yanî tu caran wê jiyana xwe ne memnûn be. Rast e waye. Lê hêvî di mesela ev qas zarok li vê kampê hene divê planek ji wan re hebe, programek ji wan re hebe. Mesela ev projeya te baş e bi rastî tu dixwazî zarokên kampê berê wan bidî muzîkê, bidî karê hunerî. Muzîkê yanî wek me gotî kir yanî psîkolojiya wan hem rehet bê hem zarok ne paqij derkevin nerm nazik evîn dilê wan de bê û heta belkî pêşeroja wan hunermend derkevin. Ev jî gelekî giring e bi rastî. Xaltî çawa yî te? Ser çavê min. Rehetî. Tu ji Amûdê ji Ji Qamişloyê. Qamişlê. Ji Qamişloyê. Qamişloyê. Çava. Yadê ji ku dera Qamişloyê? Ji Qenata Swêsî. Qena Swêsî. Qenata Swêsî. Cem Sewaman. Ah. Zû vel birin. Bravo 6 7 sal. 6 7 sal. Aciz nabî yadê? Ê wellahî çi bêjim. Ev ev pir xweşik in ha. Evane ê xelkê Qamişli. Ew beriya. Ev libsin, ev in, evane gelekî ciwan in. Te beriya Qena Swês nekiriye? Ê wella tu kê nekê ma beriya wetanê xwe dikê. Bes elhemdulillah em li vir cî ne poşman in. Ev derdî camêr in û Erê erê erê. Rast. Elf elhemdulillah. Hûn telefon jî dikin? Ha. Telefonî xelkê xwe jî dikin? Em telefon dikin hemû tiştî. Û naçin car carna. Carna naçin. Û carna naçin Qera Swês naçin. Diçin he? Sînor vekiriye ber. Berê berê. Berê. Ev binameş tenê kar û barên dînî radibe ne? Na tiştekî dî. Nêzîkî siyasetê. Na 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 heqê siyasetê çû pê nîne. Na cekî dînî ye û cekî pîroz e û deriyê Lalişê jî bi rastî bo her kesekî şikî vekiriye. Em deriyê xwe bo kesî nagirîn. Ka çi hewce bijî em xizmeta wî radikin. Ji zamanê berê de ku ne îro. Dostanê hemû dînan jî dikin. Em em çê naba. Na dînê me wisa gotiye em niqarîn. Em niqarîn li dijiyatiya çi diyana. Me kir ma ma kilama ew dînê xwe şikand. Em na niqarîn. Rêya dînê me ava ye. Însanetî û xilas. Însan însan e. Xwedê em her kes wê dayî. Ew yadî jî navbeyna wî Xwedê û diyanetê ew baş qe. Bila çî dîn ba. Ew cida ye dilê wan da ye. Bes wekî dî jî em birê têkî her kes. Hesenê Siltana ya ya. Hê Siltana Ev zeyte jî her zeyta zeytûnê di vê malê ne. Zeytûnê di vê malê ne, darê di vê malê ne. Em destê xwe vê zeytê çêdikin. Nêzîkî hezar darê zeytûna me wê heye. Belê ewan zeytûna em bi destê xwe diçinîn û bi destê xwe çêdikin jî. Ne wekû makîne hemû bi dest tête çêkirin. Ji ber ku pîroziya vê jî û tînin van dana dikin û bo karînana van çirayê van xas û çakê Xwedê. Bo xwarinê şîng nakin. Na, xwarinê Bêtir bo çira wan. Ev ji ber xususiyeta wê û pîroziya wê ji bo çirayê vê malê ye.